Îro roj ji bo rewşa zimanê Kurdî li ser axa şoreşa Rojavayê Kurdistanê tu yê çi bibêjî, çi peyama te ye îro bi boneya Panzê Gulanê roja zimanê Kurdî? Bi rastî rojeke pîroz e ku miletê me fêrî wilo bibin tişta ji bîra xwe dibîn nema zimanê me, zimanê me weke gotî hebûna me ne wilo tenê. Ez ê tiştekî ji te re bibêjim belkî kesî negotiye. Çi armanca te hebe li dinyayê, çi armanca te hebe ku bi serê pênûsê neyê pelandin tu caran nakeve ber nîşana tivingê. Şoriş serhildanên Kurdî ji dîrokê heya roja îro tev ne bi zanebûn, ne bi zanyarî hatin bertelef diçûn, dihatin rûxandin. Lê wextê ku pênûs rola xwe bilîze û zanyarî rola xwe bilîze hingê tu dizanî berê te bi ku ve yê û tu yê çawa kar û xebata xwe bike. Em bi hêvî ne ku em ketibin wê qonaxê de, qonaxa zanyariyê û zanistiyê û ku em zimanê xwe pêş bixin û zimanê xwe bikin hebûna xwe û bi rastî jî ku zimanê me têk here em jî têk dirin.